Bi aramî û aşîtî û selametî bimîn înşellah. Hûn çi dixwazin Xwedê bidî we her tişt li gorî dilê we bî. Mijara me îro ya xewna di heqê Kabê de ye. Însan di xewna xwe de Kabê bibînî çi ye? Doh me hinek behs kir, îro jî ber dema dewama wê ne ye. Dibe însanek ku di xew de bibînî gewa wî li ser banê Kabê li mêj dikî, şîrova wê çi ye? Bê ew însan wê kafir bî. Ew yek. Dibe însan ku bibînî di xew de daxilî heremê bû û li ser dîwarê Kabê li mêj kir, şîrova wê çi ya? Dibe ew însan wê bigihî ewlekarîkê. Ewlekarî, emniyetê. Ewlekariye jê re û meznatiya û ji her terefî jî kê însan bi çavekî rûmetî lê dimeyzînin. Belê. Belê. Ji xeynî wê nacikê ê got bînî di xew de ê got di xew de bibînî geway wî Kabê diqetênî perda Kabê diqetênî ew çi ya dibe ew însan wê muxalefeta sineta pêxember bikî û wê kevî mezhebê ehlê hewayê, ehlê nefsê, ehlê ûlo yanî wê ji rê heqîqetê derkeviye. Ê got bînî di xew de gawa wî melaîket nazil dibin ji azmana peya dibin û ew stûna Kabê dirakin dideyne deverkê dîtiranê ji Mekkeyê dirakin dibine welatekî dîtiranê ew çiya di xewnê de çikî wilo bê dîtin dibê wê di wî welatî de fitne û fesadîke mezin çêdibî. Belê. Ê got bînî di xew de gewa wî Kabe şewitiya. Di xew de dibînî gayî Kabe şewitiye ew çiya dibe ew însan tarîkuselat e, limêj nakî. Ê got bînî di xew de gewa wî Kabê de kêmasî heye. Kêmasiyê di Kabê de bibînî ew çiya ya jî tiştekî zêde tê bînî ya kêmasî ya tiştekî zêde tê de bibînî. Ya jî kê di mêzênî Kaba ji halê xwe hatiye xeyrandin. Ew weta wê çiya dibê mezinê dewletê ji hedê xwe derketiye. Mezinê dewletê amirê ku wî welatî hukm dikî ji hedê xwe derkiya. Ê got bî di xew de bibînî gaway Kabê tewaf dikî ya jî kê îbadet ne hecê dikî weke se'yê, weke sekna Erefê, qusad naserî, îhrama wilo menasikê yanî îbadetê hecê dikî ew çiya dibe ew însan dînê wî baş e, ji dînê xwe re baş e. Ê got bînî di xew de gawa wî berê xwe didî Kabê ew çi ye şîrova wê na di xew de dibînî gaî berê wî li Kabê ya şîrova wê ev a wê dinya wî na baş bibî. Hem dînê wî û hem dinya wî na. A wê tevlî emelê mezinê dewletê bibî, têkiliya wî wê mezinê dewletê re çê bibî. Ê got bînî di xew de gawa wî. Hinek îbadetê hecê bi kêmasî dikî çi ya? Yanî ne li gorî sunetê menasikê hecê dikî. Dibê ew însan dînê wî wê tehrîf bî. Êgo bîn di xew de gewa wî Kabe di mala wî de ya, di xaniyê wî de ya û û xizmetçiyê wî jî tune ne ew çiya dibe wê pîreke baş re, pîreke bi rûmet re wê bizewcî, pîreke ehlê xîrê re belê. Êgo di xewnê xwe de Kabê xweşik spehî bibînî çiya dibê delaletî ser selahiyeta dînê wî dikî. Belê ê camiya jî wilo xweşik bibînî dîsanê delaletî ser ku însanekî mutedeyîn e yanî ji dînê xwe re baş e. Ji xeynî wê jî guhdarên hêja ê ku bibînî di xew de dîtina dîtina di xewnê de ku lo bibînî Li mêjikî û berê wî li qubletê ya, li Kabê ya û Kabe û li xweşika bi qambilî wî naya. Dibê ew însan wê hidayet bî, wê bê ser riya Quranê û sinetê, wê ilmê Quranê xwênî, wê zarok ne baş jî jê re çêbin û carna ji jineke re jî dibê delaletkî ku ew însan wê her kevî cinetê jî. Ê ku bibînî gewa wî Kaba di mala wî de ya û di mala xwe de li mêşkî berê wî na li Kabê ya, dibe ew însan jî kê wê bi însanekî gelekî baş hem ji dîn re hem ji dinyayê re û a. Dibe ê ku bibînî di xew de Êk di xew de bibînî Ka'ba ka bû weke mala wî na. Di xew de dibînî Ka'ba bûye weke mala wî na. Û însan sa'yê dikî diçî û tê li dora wê na digerî û lo îzdîham heye li dora mala wî na û emelê hecê dikî ew çi ya? Dibe ew însan Wê xizmeta mezinê dewletê bikî, wê bibî alim, wê bibî abid, wê zarok nebajî jê çê bibin û wê nesîheta jî li xelkê bikî. Belê. Ê ku bibînî di xew de ga Kabe îşkestiya. Di xew de bibînî Kaba şikestiya. Şikestina Kabê bibînî çiya? Dibê ew însan wê bimrî. Ya jî wê derdekî mezin lê peyda bî. Wê musîbet were serê wî na. Aha ew jî çû. Însan bibînî di xew de Gayî Kabe î bilind a, wilo Kabê wilo bilind dibînî. Ew çi ye? Dibe ew însan însanekî mêr e, bi cesaret e, wê xwedî quwet e, wê quweteke wî mezin çêbûye. Belê. Ê ku bibînî di xew de ga Kabe ji jê xwe dilebitî çiya, dibe ê vê xewnê bibînî ku azib bî wê bizewicî. Belê. Ê ku bibînî di xew de gawê di Kabê de dileyîzî çiya, dibe ew însan ştexaliyê gelevacî gelekî dikî. Ê nexweş ku bibînî gawa wî Kabeyê şikestiya wê bi wê nexweşiyê bimrî. Wiha renga Kabe ji însana re delaletî ser malê wî jî dikî. Got bibînî tiştî kat serê Kabê wê werî ew tişt werî serê wî jî. Ê bibînî gawî Kabe xweşik e, sipehî ye, munasib e, wê halê wî jî xweş bî û wê zengîn û dewlemend bî. Ê bibînî gawî Kabe kêmasî tê de ya, şikestiya, qelişiya, xerab bûya, Wê gelek îş werne serê wî na wê feqîr bî ya wê nexweş kevî. Belê. Ê go bibînî gawa wî di Kabê da wilo deqene deqna nexweş hena ew çiya Deqne nexweş yanî reşatî tê de heye ya şikandin tê de heye dibe ew eqîbeta wî însanî wê nexweş bî. Belê. Ê go bibînî di xew de gewa wî Kabe li cemê ye. Bimeyîzîn di xewnê de Kabe î li cemê ye. Ew çiya Dibe wê bizewicî. Wê bi gelek pîreka re bizewicî. Pîrekê mezin re. Belê. Guhdarên hêja bernama me ya xewna îro jî heta vê derê xewê xweş, xewnê xweş, şevê xweş hemû êwe bin înşellah. Dayê bi xatirê we. Hareketiyle alakası olmadığını artık herkesin.